Navê vê Burhan Hesen Ebdurehman e. Pêşmergê Dêrînê seretayî mefrezekanê seretayî yê şoreşa nû ye. Roja xwe dibê bû telefona min kir got min tu li malî min gotê belê. Got 15 deqe dî em dê rêx te bîn. Hat kurek li gel bû navî Dilşad bû Dilşad Cebarî. Cara ewil ez wî bibînim ez wî bes li gel feqîr û şar bû. Rex me em çûn cihekî me firavîn jî xwar. Pêşmergeyekî dî jî me yê kevin hebû dostî bî me çak devî ve ji ve xwar. Em zivirîn malê. Ewî got min hindek şûlê heyîn yek du biradera dê bînim. Êk şiwa telefon bû êk şiwa kir got em kû dê yek du bibînin. Gotê were Parkê Barzanî. Gote min Parkê Barzanî li kû dê ye. Min gotê wê tu ser cada aman biçe hûn dê bîn wê li wê derê ye û îtir dewrê saet 3:30 bo çarê bû ji rex me derketin. Piştî hingê telefonê wan hatine qepat kir. Rastî ev e erkê dezgehên emnî ye divê pê rabin yanî însanekî wiha du mirov nîva dihokê de bi seyare ve berze bibin cihê gumanê gelek tişta tê çêdibin. Ji ber hindê hêvîdarên ji dezgehên emnî zûtirîn wext îzbat bikin yanî bêjin ev an girtiye an reviye an kuştiye yanî çi lê hatiye.